Nêzîkbûna 8 Adarê jinên kedkar yên cîhanê pîroz dikin. Em dayik û jinên şehîdên qehreman ên ku ji bo me riya azadiyê û tekoşînê ronî kirine pîroz dikin. Em hemû jinên tekoşer û şervanên azadiyê yên bûne pêşeng û çirûska ku tarîtiya şeva me yê dirêj a tekoşînê ronî kirine pîroz dikin. 8 Adarê wekî roja berxwedanê û tekoşînê tê nasîn ku tê de dengê jinan li her deverê cîhanê li hember neheqî, desthilatdarî, çewsandin, newekhevî, dagirkerî û tunekirinê bilind dibe. Tekoşîna jinên kedkar ji çirûska yekemîn ya di 8 Adarê sala 1857 de dest pê kiriye heya roja îro lêgerîna azadiyê edaletê, rastî û vîna ku jê hatî dizîn ji milî zihniyeta desthilatdariya hezar salan dike. Di demekê de ku gelên Rojhilata Navîn ji bo ku azadiya xwe bi dest bixin û rûmeta xwe ya dizîn vegerînin li dijî rejîmên dîktator û netewperest projeyeke dîrokî dimeşînin û tekoşîna xwe berdewam dikin û bi taybetmendî jina ku ev qonaxa bi karîkatera xwe ji bo azadiyê û mirovahiyê destnîşan kirî. Lewra jî rola rêveberî û şervanî ya ku vê civatê û rêveberên wê rêxistin kirine. Rêxistin kirî û rêxistinên tundrew û terorîst ên ku DAIŞ temsîl dike têk bir. Şerê li Sûriyê bû sedema ziyaneke mezin ku di rastiya jinên Sûriyê de xuya dike armancgirtina civakan û rêveberên Sûriyê li Bakur û Rojhilatê Sûriyê wekî Saada Faysal Hind el-Xdêr ev destdirêjiya hovane tawana li dijî mirovahiya yekemîn û ya duyemîn jî di mafê jinan a ku projeya demokratîk bi pêşengiya jinan li Bakur û Rojhilatê Sûriyê dike armanc ew jî projeya rêveberiya xweser e ku di encama fedekariya bi hezaran şehîdan hemû pêkhateyên de hatî damezrandin modeleke pêhempa ya demokrasiya û biratiya gelan ku dijminên mirovahiyê û gelan têr nekir. Em mîna rêxistina jinan li herêma Efrînê bi çalakiyên xwe em 8 Adarê pêşwazî dikin û dibin dirûşmeya doza Hind û Saada û Barîn û Avêsta de bi ser bikeve û em ê tekoşîna jinên karker ên di kargeha tekstîlê de dest pê kiriye bidomînin. Bi rêxistin, vîn û jiyaneke azad em ê wateyê rastîn a 8 Adarê bidin û di giyana Hind û Saada de em ê terorîzmê têk bibin. Jin jiyan azadî, bijî berxwedana zîndana, bijî Rêber Apo. Jin jiyana azadî. Jin jiyana azadî. Jin jiyana azadî. Jin jiyana azadî.